îro bi çîrokek dinê li pêşberî we ne. Navê çîroka me ya îro Pîrê û Çiko ye. Heke hûn jî amade bin em dest pê bikin. Dem hatibû, dem çûbû. Kê hatibû, kê mabû. Di hiş û mejiyê me de çîrokên kal û pîrê me mabûn. Rojekê çûkek hebû, çûkek bêkar û bar bû. Ji xwe re difiriyan, dikir viçevîç û li ser dera vedinişt. Lê rojekê çûkê biryara xwe da ku here ji xwe re havilekê bike. Çûk bi rê ket û firiya. Di rê de çûk westiya li ser striyekî venişt. Carekî de strî di nigê çûkê re neçû. Canê wî pir êşiya. Çûkê bi vir de û wir de firiya. Çû, çû, çû li rastî pîrkekê hat. Pîrek li ber tendûrê rûniştibû. Ardû xistibû tendûrê, pif dikir û nedikir agir pê nediket da ku tendûra wî germ bibe û nanê xwe lê xe. Çûk firiya ser tendûrê venişt û ji pîrê re got. Pîrê, striyek ketiye nigê min. Hekî tu wê striyê derxî bajî tendûrê ya agirê te pê keve. Pîrê got baş e. Striyê ji lingê çûko derxist avît tendûrê. Pif kir agir û agir pê ket, tendûra wî germ bû, nanê xwe lê da, nanê wî pijiya. Dema ku nanê xwe yê dawîn ji tendûrê derxist û bide rê biçe malê, çûko hat ber pîrê sekinî û ji pîrê re got. Pîrê! Ka strîya min bide min. Çûko, min strîya te avît tendûrê, pê nanê xwe lê da. Min ra çi? Ez strîyê dixwazim. Ya tu strîya min bide min yan jî heft nan. Eman eman çûko, wiha meke. Ma te strê neda min, min bi xêra xwe strê ji lingê te derxist. Ê te û te bi xwe got, vê strê derxe, bavjê tendurê, agirê te pê keve tu yê nanê xwe lêxî. Çiko ji gotina xwe nehat xwarê û got. Yan striya min yan jî heft nan. Pîrê mecbûr ma heft nanan da Çiko. Çiko heft nanê xwe hilda, firiya û çû. Li rastî şivanekî hat. Şivan li ber pez bû. Şîr dotibû tasekê. Bişkil diçînî nav şîr û dikir bi wî awayî bixwe. Çiko çû cem şivan û sekinî, ji şivan re got. Şivano! Ha ji te re heft nan, bîçîne na şîr da bila zikê te têr be. Baş e, baş e Çiko, mala te ava. Kêfa şivan hat. Şivan nan û şîrê xwe xwar, hemî qedand û zikê xwe têk kir. Tam wexta ku bigota ox zikê min têr bû, Çiko hat ber şivan û got. Şivano! Ka heft nanê min? Hey, Çiko, min nanê te çand şîr û xwar. Ji min re çi? Ya heft nan yan jî heft beran. Eman eman Çuko wiha meke, ev beranê xelkê ye, pezê xelkê ye, ez ê çawa bidim te? Çuko ji ya xwe nehat xwarê û got. Ya heft nan yan jî heft beran. Şivan mecbûr ma û heft beranan da Çuko. Çuko heft beranê xwe hilda, firiya û çû. Li rastî gundekî hat. Dît ku li gundê dawet heye. Dît ku xwediyê dawetê req û beqên derdora gund kom dikin û dixwazin bikin xwarina dawetê. Çûko çû cem xwediyê dawetê û jê re got. Dev ji van req û beqan berdin, ha ji we re heft beran, têkin xwarin û bela bikin. Xwediyê dawetê û berbûyan tev jî gelek keyfxweş bûn. Goştê beran kirin ber birinc û teva xwarin, qedandin. Zikê xwe têr kirin, dema ku ji ser xwarin radibûn, Çiko diçe cem xwediyê dawetê û dibêje. Hop! Hûn diçine ku derê? Kanê heft beranê min? Çiko, me goştê beranê te da ber birinc, ji mêvanan re bela kir, hemî xwarin û qedandin. Ji min re çi? Yanî hûn heft beranê min bidine min, yan jî heft zêr. Ema ema Çiko, yaw tu çi bela ye, em ça ketin bela te? Eva daweta me heye, şahiya me heye, ca tu ka me tel neke? Kir û nekir, Çiko ji ya xwe nehat xwarê û got. Ya heft beran yan jî heft zêr. Mecbûr heft zêran da Çiko. Çiko heft zêrên xwe hilda û firiya. Çû û çû. Li rastî berxwanekê hat. Tutka berxwan di devê wî de bû û bi meqam lê dida. Dilê Çiko pir bijiya tutikê, çû cem Berfan û jê re got. Berfano! Ma tu qebûl nakî ez heft zêra bidime te, tu jî tutikê bidî min? E, dibe, çima nebe, han ji te re tutikê. Çiko heft zêran da Berfan, tutika xwe hilda û çû. Firiya û firiya, li ser zinarekî venişt, tutika xwe xist devê xwe û got. Tu, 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 tu! Min striyek da bi heft nanan, heft nanan bi heft beranan. Heft beranan bi heft sêran, heft sêr jî min da bi tutûkek. Çûko gava wisa got, dît ku exmeqî kiriye. Poşman bû. Ê lê poşmaniya dawî ti fêdê nake. Çûko dîsa tûtka xwe xist devê xwe û got. Min striyek da bi heft nana, heft nanan da bi heft berana, heft beran da bi heft sêran, heft sêr jî da bi tutûkek. Çûko tûtka xwe hilda, bi hêrs û girî li zinaran xist, perçe perçe kir û avêt. Destvala û poşman firiya û çû, winda bû û kesî nizanibû çûko bi ku de çû, çû kê derê û li ku derê ye. Çîroka me li diyaran, rehmet li dê û bavê temaşevanan, ji bilî fesadên ber dîwaran. Belê zarokno, em îro jî hatin dawiya çîrokê. Heta çîrokek din xwe baş binirin. Xatirê we! Dem baş zarokno!